Dua. Dema Şemo li gundê Aleksandrovskê dimênê behsa rewşa rîtuelên dînî ên êla Prîgûna dike. Duayê ku li berê diraqsin nivîsandiye û di duayê ku li berê reqs li dar xistin wek miridên ku dikevine tarîqetê û zikrê dikin nîşan dê. Hewaq ji kilamê wan reqasê dua ye. Şehirkî rind mezin li ser çemê Feratê em xepandin vî etlavê. Çavê wan ji bor bû meriyêt piçûk diçê rast lê aliyê çepê tev bi kon. Jin. Karê jinan yê rojanê Şemo li gor dayika xwe aniyê ziman. Dayika min diçû mala da dixebitî, hirî dişûşt, şe dikir, dirist, tem çê dikir û şixul nemayîn dikir. Rola jinê an rola dayikê ya ku zarokên xwe perwerde dikin di romana Şemo de li ser dayika xwe aniye ziman. Roja ewlîn em çûne ber pez. Wê rojê diya min ji me re hat nîşanî me da pincara çolê, spîng, turşo, mendik û yê mayîn. Diya me me re nêzîkî heftekê dihat her carê du sê saet zêde dima. Me ku pincar ji pincarê nas kir êdî diya me me re nedihate çolê. Dema Şemo bi artêşê re tê gundê Dêrikê di malekê de jinek ku mala xwe bi tivinkê diparêzê re rast tê. Ev gund ji êla Sipka bû an ku kurmanc bûn. Ew ê jinikê du heqiyê wê û qîzeke dînê wisa bi qeyda çek û silînê mala xwe xwey dikirin. Nediştin zabîtek yan qezaxek nêzîkî mala wê bibe. Şivantî. Ji ber bavê Şemo ku navê wî Şemo yê şivan û rençber bû, destûrê şivantî û rençbertiyê nîşanî zarokên xwe dida û ew perwerde dikirin. Rola bavan ya ji bo perwerdehiya zarokan jî di romanê de bi wî awayî derbas dibe. Bavê min jî nîşanî me dida fesala çêrandinê, cihê dixweş, kîjan hêşnayê zirarê ji pez re kîjan ne zirar e. Gelê cara bavê min ji me re digot, Lawo, pez cara jariyê dikeve xûnê, gereke jê bindê berdanê, wekî heywane têlê nebe. Bavê min her roa temî didane min digot, Lawo şivan û gavanê payîzê gereke çarçav bê. Gurê payîza birçîne wê pez ji te bidizin yan wê xwe bavêne pez. Pez tevî qîrkin. Em mal, jin zarava nava van melegana qe xilas nabin. Evana nemîne aşîrê me kurmancan in yê ku pezê gura xwarî ji xwe re nestînin. Gur zehf ji êgir ditirsin. Li hember jirektiya Şemo dayika wî ji bo Şemo xeyala serşivantiya wî dike. Diya min şa dibû û digot, Kurê min aqil e, wekî mezin bê silametî kurê min ê bibe serşivanekî pispor. Şivan dema gihiştin hev bi hev re dilîstin. Care jî her yekî me danî beran berî hev didan. Beranekê zor didayê ewî oyîn dibir. Destbiraktî. Di romanê de behsa çend destbiraktî jî tê kirin. Bavê min û Silê Horo bûne destbirakê hevdu gelekî ji hev his dikirin. Bero berdan. Roja bero berdan rojeke taybet e, wek cejnekê dihate pîrozkirin. Ew ken, ew şabûna cihîla kilam û lîstika wana kicê xarte, oyma, arxalix, bişmêt û çerkezî bûn. Kolosêt serê wan tijî şar şimaqî bûn, rişêt sar şimaqiya dihat, dikete ser çavê xorta. Qîz bûkê wan jî xwe pak xemilandibûn. Dêrê Xirxal Enteriyê Rind û Teteriyê Ezirûmê. Beran berdam. Ji bo kesên ku pas xwedî dikirin re dema beranberdanê wek rojeke cejnê ye. Ew a rojê ezîzê payîzê dibe beranberdan, ne notla roja eyda berodanê bû, wexte biharê dibû. Bûkê teze jinê cahîl payê xwe didan çiqas rûn hirî dane çerçiya xwe re morî, pişkok, neynik, derzî û sedef kirîne. Xorta jî cebê xwe derdixist destmalê ser desta neqişandî dest, zendik, berstû û têliqê neqişandî yê ku dilketiyê wan ji wan re dirûbûn neqişandibûn û dabûna wana wekî hevdu bîr nekin. Roja beramberdanê ji rojê Ezîz Dînê zaftir tê hesabê. Çimku havîn derbas dibe giş têr û qewet in. Yekî tijî ji tev zanin wekî hazir dikin zêdebûna malê xwe pezê xwe. Wê roja ku wê beranê herî bin û nav miya din sivê şebeqê tev dixemilin kincê tezê xwe dikin. Wê rojê gilê xwarin, emek tê çêkirin, pez tê serjêkirin. Koçek. Dema pezê malbata Şemo winda dibe ji bo ku pezê xwe bibînin serê li koçek didim. Koçek navê Mîrza Telo dide û dibêje wî kesê pezê we diziye. Hew di ber koçekê û seqê tune ji erd û ezmî xeber de pat û tê derdixê. Navê wî Koçek Smaîl e, jê re dibe Koçekê Gulê. Qelen, Law qelen şerîetê de maye. Heta pêxembera jî qelen daye. Ça û ez te bê qelen bidime mêr? Bersiva karê. Na ew bavo qelen dê û bava derxistiye bona kara xwe me notla pez xwe re difiroşin. Çîna dînî û tirsandina bi dîn. Şêxa, mele û pîre her ro digotin kî gurra mezinê xwe nekê ew ê bê xwedan e, tu carî qenciyê nebînê ne li vê dinê û ne li dinê dê. Di çêkirina penîr de çandek ku li ba kurdan heye tê vegotin. Di vir de qedexeyeke dînî ji derdikeve meydanê. Nava kurmanca de zehf gune ye wekî rûyê şîr bigirin. Loma jî panerê wan çê dikir. Panerekî zehfî rind û bi ron bû. Encam, Wek di vê xebatê de hate dîtin, romana Ereb Şemo ya bi navê Şivanê Kurmanca ji hêla folklora kurdî ve gelekî dewlemend e. Pirtûk li ser jiyana gundîtî û çanda bi gundîtiyê ve girêdayî ye, rawistiye ye. Her tiştê ku di jiyana kurdekî gundî de dibe bê jiyandin, bi reng û dengê xwe di romanê Şivanê Kurmanca de cih girtiye. Pirtûka Ereb Şemo, Şivanê Kurmanca ji bo kesên ku li ser çand û folklora kurdî bixwazin bixebitin an lêkolîna bikin wek çavkaniyeke sereke ye.